Bibore min kombûna we têk da. We nebêje bi xêr hatî. Tu ya çawa nî Sînem, Mihemed can? Bi xatira hewe. Bi xêr biçî. Maşallah. Ne jûra kombûna jûra mesacê ye. Nexêr wisa nîne. Yeşîm hevala min a nêzîk e. Oh bibore. Bêhna we nayê te gerîn ê ku tu nexebitin mane? Nêzîkîn dê pêk veçine sawnayê jî mane? Dirêj neke. Çi dirêj nekem? Çi dirêj nekem? Pêdiviya mirov pîçekê şerm ji xwe biket hîn ye li cihê karî. Li cihê karî. Vê ca bêbextiya nekey. Eger wisa bît min jî gelek hevalê dikevnê teyn. Belê yê teyn. Ê ma kerbit min şêkî vebûyne? Jê venabin jî. Çimkî ez nahêlim kes destê xwe bikete min û xwe nêzîkî min jî biket. Ê Sînem! Destê xwe neke me Elî. Nêzîk nebe. Tu ya hindek tişta dibêjî dê te peşêman ken. Peşîmaniya çi? Min çi negotiye te? Bêdeng be û neaxive. Xadînaya şîm berdewamiyê bide ser mesaca xwe. Milêt Elî pêdivî mesacê ne û lew bû çêke. Ê ev em mayne tenê. Herê mayne bi tenê. Çi bikeyim çîn xwarinekê bixwîn? Ê jiyana digel dayika te ya çawa ye? Hema bihêle ne baş e. Êrkiya zanî hîn dê jê give bin. Ew yê bêrewişt e. Şş hêdî. Belê po babo. Na çê bît kurê min. Divê te nem bêrêziyê nekeyn. Berê xwe bide min. Ez û dayika te ji nû keyê ve dê jiyana xwe wekî du mirovê sade borînîn. Dibît jiyana me her du kadan de kesê dî hebe. Belê po babo. Ew namê kirêk bû dayika min firêt ket. Ez dê wî kujim. Namê kirêt? Eger ya tu dibêjî rast bîtin ez dê. Pêdiviya bizanîn ka kî ye. Bêje min ka ew kî ye van kara diketin û namat firê diketin. Soz bîtin ez dev û difnê tû bişkênim baş e? Ê ma dê boçî tu zanî ka kî ye? Ez dê nû ke zanim. Dê nû ke zanim. Babo, babo yê aram be. Neşim yê aram bim. Nexêr kurê min neşim yê aram bim. Elo, Sînem. Ka bêje min ew kî ye namê dikirêt bo te firê diket ha? Dê bêje min ew kî ye ha? Boçî we diketin? Ji ber ku dijêk vebîn ma ne wisa ye. Ka bêje min ma ez çi dikim vêrê ha? Wekî min zanî nexweşiyek a gîranî hatiye te Elî, kengî nişte geriye? Ha, tê gehiştim. Baş e. Belê pa ez te negehiştim Elî. Ka bêje min ma kerbê te vebûn ha? Belê kerbê min vebûn. Çi çêbû? Çi çêbît bila çêbît qet bo min nexeme. Dînê dîn. Mihemed can. Kurê min. Ev direwê te dê rojekê min ke nekujek tu dizanî ma ne? Çi carê dî we neke. Eva min cîng da. Min jî cîng da. Min jî cîng da. Uff. Bêhna min gelek ya teng e Şirîn. Dê berê xwe deyne televîzyonê. Sebra min televîzyonê jî nahêt. A yarî di kompûterî bikeyn. Babê min kombûnê teng. Û dêka min jî niştegeriya hey. Kes hizira min naket. Tu gelek ya bextî şirîn. Kurê min, ez ê nûke çime di niştegeriyê de. Ê, di xemê de nebe eger te peywendî kir û min bersiv neda baş e kurê min? Baş e dadê. Te xwarina xwe xwar? Min xwar. Dest xweş kurê min ê can. Dê can birîne xwar heta ku ez tên baş e? Bi xatira te. Baş e dadê xêr biçî. Ya pêdivî ez çime ve. Dê sibê dê ku dibînî. Xêr biçî. Di werin zîka werin. Werine werin. Dê dê were. Kuro, karin, karin. Dîsa ve çi ye? Çirçira wel vêrê. Heme be dergê xwe xapse bikin dê. Vê cafsayê pî jî gel xwe îne vêrê. Zîka ji vêrê ben û herin. Herin! Dê hewe nebînim. Lezê bikin. Deburim. Aha bes deburîm. Dê bixwim. Aha bila hewe sabîtin. Baş e. Ez dê nike bihêno te deme te Mehmûd. Elo, min divê tiştekê giring bêjim. Zilamekê taxê me gula tavêt. Û ew ê mêj vedixwit. Hîşta ya destê wî jî da. Taxê Rizgarî avahiya êkê. Navê wî jî Mehmûd e. Bilez werin. Elo, hindek kes li vêrê şerî dikin û çekê li vê. Kesekê birîndar e. Ew yê taxê Rizgarî û avahiyê êkê ve. Agir vemirandine fermo. Taxê Rizgarî avahiya êkê bilez werin. Agirê berdoye hemî ciha. Hemî cihêt bûyne dîkir. Baş e gehişt. Hemî bi kirit me razî ne. Belê pa. Arîşat bû cê da hey. Got wê çend demî da? Şeş roja da. Dê şênd şeş roja de gehînîn. Zehmet e. Ji ber ku nûke zêdetirin ji 200 hektar a. Her wisa stafekê zêde. Gel xwarin û vexwarinê ew ku ji me dê dubare bîte ve. Ma ne wisa ye? Belê e wisa ye.